Xwîndin an îmtîhan ne ruxsat e bo xwarina rojiyê. Çimkî Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala bo me diyar kiriye di Quranê de, Femen kane minkum merîdan ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxer. Tu musafir bî yan tu nesax bî. Ev e ne ew udrêt Rebbil Alemînî bo me behs kirî. Emma ku qutabî ye yan xeyrê qutabî ya evên şolê tu Giran yanî şolekî diken mesder rizqê wan eve ye. Ji vî şolî zêdetir nîne. Gelek corê xelkê hene şolê wa giran in, qurs in. Eger hat û ji bilî ji xeyrê wî şolî bişin wê heyvê bo xwe şolek dî bikin, ew wacib e li ser we wê heyvê bo xwe şolek xefîftir bikin. Eger mesder rizqê wan eve ye feqet ew şole ne bikin, ew dê niyeta xwe înin we dê paşîva xwe jî xwin. We dê şûl û karê xwe ken û her wisa ew qutabîye jî dê inyeta xwe înitin. Yanî nabîtin destpêkê inyetî bînitin bijît ez nagirim. Çunkî ne udr e. Ne udr e bo wan e. Musafir tenê û nisax tenê. Yan jî jinkeka extiyar e, zilamek extiyar e, eqlê wa ye maye bes cismê wa, bunya cismê wa tehemula rojî nake. E. Evên he divê destpêkê niyeta xwe bînin. We divêtin paşîva xwe jî bixwin û biçine ser karê xwe û ew qutabîye jî xwîndina xwe bixwînitin. Eger ew rojiye wesal wa biketin yanî nefsa wa berev helakê biçitin evê di karkerên şolê wa giran yan ew qutabîye eger terkîz nema yanî eql nema hingî wî wextî teklîf jî namînitin rojî jî namînit li ser.